Li ser Sûra Reqayê û bajarê Kevin em niha sekinîne. Şervanên Hêza Sûriya Demokratîk bi alîkariya Koalîsyona Navnetewî Sûr teqle kirin û derbasî nav bajarê Kevin bûn. Piştî ku ev taxên em bên Sînaa, taxên Meşleb bi temamî hatin rizgarkirin û hatin kontrolkirin ji mayîna şervan teqleyî wî milî bûn. Wekî hûn dibîstin dijwariya pevçûnan herkî ku şervanên Hesedê nêzî navenda bajêr dibin û xeleka dorpêçê li çekdarên DAIŞ'ê teng dibe, şer û pevçûn bi giranî derdikevin wekî ku dengê top û fişega tê we. Niha li gorî şervanên Hêza Sûriya Demokratîk ji me re gotî ku di navberî baskê opersyonê yê Rojhilat û baskê opersyonê yê Rojava tenê 3 kîlometr maye ku her du bask bigihêjine hevdu. Lê wekî me gotî şerekî pir dijwar di navenda bajarê Reqayê de diqewime ji ber ku ti rêyên li pêş çekdarên DAIŞ'ê nema ku derkevin dervayî bajarê Reqayê ji bo wê jî ew neçar in ku li ber xwe bidin û şer bikin li hemberî şervanên Hesedê. Şervanên Hesedê dibêjin ku çekdarên DAIŞ'ê tektîkên şer ku niha bi kar tînin ne wekî berê ne, berê ku rû bi rû şer dikirin niha erebeyên teqemeniyê tunelên bin erd bi kar tînin, çandina mayîna di nav kolana û di nav çarşiyan de her wiha firokên drown ku bomba pê de girê didin û di ser wan de berdidin. Berî niha bi çend deqan li nêzikî me nuqteyekî şervanê Hesedê hebû, firokekî drown gihîşt ser wê nuqtê û bombeyek bi ser wan de bera da. Li gorî şervanên ku li vê nuqtê ji me re gotî tu kes birîndar neket, ew tu kes jî jiyana xwe ji dest neda. Lê ev firok gelekî çalak in li ezmanê Reqayê. Wekî me em dibêjin niha şer roj bi roj saet bi saet nêzîkî navenda bajêr dibe. Lê ta niha hîn şervan jî dibêjin ne diyar e, li gorî derfetên şer ewna nizanin wê kengî bajarê Reqa bi temamî were rizgarkirine, lê ew dibêjin di zûtirîn dem de em ê rizgar bikin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Reqa.